Bînerên hêja û delal, em carekê din bi hev re ne bernama xwarina malê. Xwarina me yê îro ji xwe birinca bazîlayê û min bi vir sebota li hana çêkir. Em dê wîn heta dawiya xelekê û me re bin, em ê xwarina xwe pêşkêşî temaşevanê xwe bikin. Xwe xwarina me îro birinc e, birinc dikeve bazêlayê. Li vê derê sengek ferûcê ye. Me kaco û loz anî ji bo em bavêjin ser wecihê birinca xwe. Li vê derê bîber û macik dikeve ye û xwê teyên dikeve ye. Li vê derê gêzerek hûr dibe em davêjin nav xwarina xwe. Ji xwe min li vê derê me birinca xwe bişim. Me birinca xwe li vê derê ena xistina ava germ di. Me li vê derê me goştê xwe hûr bikin hazir bikin. Ji xwe hinek jî goştê hûr jî ê heywana ji dixênê. Rastê me bi sênga ferûcê çêkir. Gipê dê hûr bin. Em hûr hûr dikin. Vê derê mêronê xwe bihilîn. Em ê goştê xwe raqelînin. Em ê xwê sir dakin. Li vê derê heta sêng wê bi qelandin em ê gêzera hûr bikin. Vê derê çar gêzer cem ne. Li wa ji hûr kim. Bikin li vê hûr. Hinek dixwazin gêzera lê zêde bikin, hinek zêde jî nakin. Ji xwe yek kare gêzera nexêye jî. Bes. Sê min xwest ez lê zêde bikim gêzera. Ji xwe vê derê cem hazir bû. Nûkirina gêzerê min jî xilas bû. Em ê ana li vê derê me hinekî bikelînin ji ber ku gêzer qasî ye. Em ê qederê tasekî avê bibinin. Gezerê xwe vala kin nava ava xwe. Rastî bazêla me jî a şîn ba. Min ew jî kelandiba hinekî. Bes bazêla me ê mielebin. Ji ber ku rastî ne wextê nayê. Em ê ana bexdûnisa xwe jî hûr kin. Em ê vê derê bexdûnisa xwe hazir bikin. Cem hazır bû. Vegerin goştê xwe minerin. Em ê birinca xwe zêde bikin. Em ê li vê derê bîber lê zêde bikin. Xwe berê me eyar kirî kevçîk. Kevçîkî wisa dikeve ji xwe. û me maciya xwe vala kin nav. Em vê derê me tasek av lê zêde bikin. Heta gezerên me bê kelandin me ji wê û bazêla me bi hevdû re tixina birinca xwe de. Ji xwe vê derê me hinek zêt têxînin. Em ê kacû û lozê xwe vala kene. Em ê li gêzerê xwe jî binerin. Hinekî ji wergirin. Xwe dêm ke seratê me gelekî sor nebin. Hema rengê bê guhertin wê bes be. Em nikarin zêde dûrî hinka seratê xwe kevin. Ji ber ku zêta em gelekî germ bû dişewite. Hema rengê bê guhertin em ê rajêne ji nav zêtê derxin. Vê derê hêlê dî rengê tê guhertin. Çekî zerê tarî bibin. Rengê min dixwazin ev e. Em ê ji nav zêdê derxin ji bo ku gelekî sor nebe. Heta nav zêdê de bi wê sor be. Ev li cem me hazir bû. Em ê li gezerê xwe ji xwe nernane. Temamen hazirane. Em ê vala kin. Em hana gezerê xwe vala kin nav birinca xwe. Û wê bazêla xwe jî vala kin. Me vê derê binixumîn heta çêbibe. Ji xwe em ê xeza xwe kêm bikin li vê derê. Ji bo ser agirê kêm çêbe, em ê zalata xwe hazir bikin heta ku birinca me çêbibe. Ji xwe li vê derê ana mekawînatê me yê zelatê hazir in. Li vê derê lihaneyê, bacanê sor in, leymûnekê û li vê derê gêzerekê û mihnarekê jî têxînê û li vê derê jî reşek bexdûnis e. Em ê vê derê hazir bikin, dest pê bikin. Bidene. Xwe vê derê min tam birinca xwe binerin. Pênc deqa wê birinca min jî hezir bi. Em vê de dîsa em ê dest bi zelata xwe bikin. Dane wilo bi me re bes. Bacanê sor hûr kin. Medili bacanê sor tê tixê bes. Xwe firtiya xiyara jî pêr xweş e, xiyar û mast û zelate jî pêr xweş e. Me îro min xwest em zelatê pêr çêkin. Hazır bû. Me gezerê xwe jî hûr kin. Yani mirov kare gezera li mebşere jî xe hûr hûrî bike. Bes min xwest hûr be, gepê hûr min xweştir e. Em ê vê çêkin. Wê bes bû. Em ê li vê derê ana me tê xincata kêfirê de. Me vê derê reşek baxdûnise. Vê derê mêhnara xwe sedakin. Biborîn gelek me re vela dibe. Li vê derê hinek zêta zeytûna ser dakim. Ji me berê hinaqsî me hinek dib ser man jî ser dakin ji bo tirşaya wêna. Ji xwe reşik xweyî. Hev dixwin. Divê divê zilata me jî hazir bûye. Ji min vê derê zilata me hazir e. Min lêwina xwe jî hazir bikim bavê ser wecihê wêna. Derê hezir bû. Çavê vegerin birinca xwe. Birinca me jî vê derê hazir bûye. Em ê dûn bitefînin. من طبخة تقديمي شي حاضر كم مش بدري بالك Destê bişewitî. Şol vê derê min keseretê xwe vala kir ser. Xwe xwarina me îro hazir bû, birinca me bazîla bû û zalate bû. Em hêvîn in bi dilê we be xwarina me îro. Heta xelekê nû min kêf û xweşiyê de.